Şevanên birêz li ser vê mijarê radiwestin li ser derbasbûna heft salan bi ser birêketina hêzên pêşmerge berev bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê bi fermanekê ji aliyê Serok Mesûd Barzanî bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbûreya PDKSê gotûbêj bikim bi riya Skype ji Elmanya tevlî me dibe. Birêz Ebdulbasit hevdema te baş be. Destpêkê de Girçmer behsa vê biryarê bike biryara Birêketina hêzên pêşmerge berev bajarê Kobanê. Kerem bikin. Pêşî de rêz û silav ji bo te û arkê û temaşevanê hêja. Bi rastî spas. Beriya bi rastî ev roja 28 mehê rojeke dîrokî ye di dîroka gelê Kurdistanê de hate nivîsandin bi tîbê zêrîn ku cara pêşî ye pêşmergê Kurdistanê Ji parçekî Kurdistanê diçin parçekê dî derbasî parçê sisiya dibin. Bi awakî rêkûpêk û ku bi ala kurdî û pêşmerge bi hewala miletê xwe û gelê xwe yê Kurdistana Sûriyeyê ve çû û tiştê herî giring jî ku bi rastî gelê Kurd li Kurdistana Bakur pêşwaziyeke germ bi gul û çîçeka û bi ala kurdî pêşwaziya va pêşmerge kirin ku Rojeke netewî bû, roja yekîtiya netewa gelê Kurd ku ew xewna hemû gelê Kurd bû ku Kurd daîmen yek dest û yek helwest bin. Bi rastî weke destaneke bi hempar bû, bê hempar ku gelê Kurd destê xwe da hev û ew xewna ku bi hezarê salan Kurd dibêjin gerek Kurd bibin yek bi awa bi awakî praktîkî hate meşan bi biryara Cenabê Serok, Serokê Netewî Gelê Kurd Mesûd Berzanî wê çaxê biryar da ku ev biryar bê danîn. Hûn dizanin jî yanî di asta navdewletî û di qanûnên zagonîn dewletî de ne wilo hesan bû ku wilo bi hawara gelê Kurd dibe Kobanî li hemberî daiş û hûn dizanin jî ku Kobanî serê 90% hatibû dagirkirin ji hêla ra daiş a. Çiqas jî zehmet bû di warê qanûnî û zagonî de bi rastî jî ev jî tê wateya ku diplomasiyeta Serok Mesûd Barzanî û têkliyên wê navdewletikliyê wî navdewletî û Herêma Kurdistanê digel Tirkiya, digel Amerîka û hêzên navdewletî ku karîbûn ew biryar sand û biryara Perlemanê Kurdistanê erê kir. Bi rastî jî ew roj ku hatiba meşandin û pêk hat helbet ku berdewam kiriba û Yekîtiya Gelê Kurd îro rewşa gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê wê ser asteke navdewletî gelekî giring û qîmet û nirx bana lê mixabin Ew rizgarguhirina Kobanî xuya ye ne li cihê dilxweşiya gelek hêzên nexweyrxwazê Kurd bi taybet jî biryaran kesên ku îro ew neyekitiya Kurdî têk ve birin û naxwazin Kurd bine yek û êrîşî Kurda dikin, Kurda xayîn dikin bi hevdu ku wî çaxî ew gav hatiba meşandin û ferah bûba îro Kurdistana Sûrî, Kurdistana me ya Iraqê bi gavên herî mezin bi taybet jî îro wê çareseriyek siyasî Ber bi hebûneke xurttir di destûra Tirkiyeyê de wê Kurdê me yê Kurdistana Bakur jî rola xwe ya leyst. Baş birêz yanî tevî hebûna gelek astengiyan ku sînorê Tirkiye ne bi sînorê Kurdistanê ve ye lê hêza pêşmerge berev Kobanê ve çû ew jî di nav xaka Tirkiyê derbasî Kobanê bûn. Baş ev yek çi wateyek jêr heye çi menakê dide? Rast e ev didê diyarkirin Kurdistan çar parçe ye, Kurdistan bi hevdû ve êş û azarê wê bi hev ve girte, serokek heye bi hewara ne bes parçeyê Kurdistana Başûr dê, bi hewara Kurdistana Sûriyeyê, Kurdistana Iraqê li gorî derfetê, Tirkiye li gorî derfetê dest wîna da. Lê ev wek ku min got yanî wê derîkî zemîneke baştir meşanda çareseriya pirsa Kurd bi aştiyane û siyasî wê gelekî rê ve çûba, wê bandora xwe li hemû aliya kiriba wek min gotiye. Lê tewlo jî Kobanî rizgar hat û armanca xwe pêk anî û ew leşkerên leheng bi qehremanî li kêleka birayê xwe yê Kurd dî rûniştin û xwîna xwe bi hev re terxandin ji bo nîx rizgariya Kobanî. Helbet hew dîrokeke herî wê miletê Kurd serfiraz û serbilind bê pê, lê wek di wasta siyasî wê hêştî ew gav ferehtir û meztir bûba heker ew nakokiyên û ew nexêrxwazên li Çiyayê Qendîlê nexwestin ew biryar û ew hêvî û ew berxwedana gelê Kurd yekrêziya mala Kurd nehêvê bibê serî mixabin gelek nakokî li dar xistin û wa jî xwest bêhtir ew alî bûn ê ku nexwest pêşmerge berdewam bikin li Kobanî bêguman wê hinekî ferehtir be helbet ji ber ku biryar ew bû ku bêhtir bi Baş eger em behsa bandora wê bikin bandora çûna pêşmergeyan boy Kobanê li ser hevkêşa şer li Kobanê çi bû? Li ser muadela şer li Kobanê çi bû? Tesîra wê. Helbet yanî ew şerê DAIŞ ro bi ro berdewam kir û fereh bû. Kobanî serê 90% hate da ku miletê Kurd penaber bû. Yanî ew rizgarkirina Kobanî nû quwetek bû, hêzek ji bo Kurda, ji bo nîraya giştî cîhanê nû Kurd li hemberî terorekê, li hemberî rêxistinekê bi, bi îradeke Kurdatî. Yanî ewana armanca wê yanî gelek ragihandinê de asta Kurdî di ragihandina dewlî de û di nav hêzên navdewletî de nû Kurd xwedî rol in, xwedî demokratî ne û karin şervan herî bi xurt in, karin li hemberî rêxistineke herî teror dinyayê de bisekin û wa têk ve bibin û ev yanî ev destana hanê ne bes li Kobanî bi ser ketin îro li li Mûsilê li Kerkûkê dema Kurd derbas bûbûn û Mûsil li hemberî 1300 kîlometr li hemberî DAIŞê li Kurdistana me ya Başûr jî li hemberî DAIŞ sekinî ewana Isbat kir ku gulê Kurd xwedî doz e, xwedî demokratî û aştiyane ye li hemberî vê terorê. Lê mixabin wek me got yanî di asta Kobanî de hat danîn lê ew rêkeftin û ew danûstandin û ew yekrêzî nehiştin xêrxwazê Kurda ku berdewam be. Baş bi standina vê biryarê, vê fermanê ji aliyê Serok Mesûd Barzanî li ser birêketina hêzên Pêşmerge berev Kobanê Pêşmerge Yanî yan jî bêjin çûna pêşmerga bo Kobanê xelkê Kobanê ji çi kareseteke rizgar kir birêz Abdulbasit? Îro ku heke pêşmerge neçûba û hêzên navdewletî pişta îro Kobanê jî wê gelekî wêran bana û kuştin ba û miletê Kurd wê Kobanê ne destê wî de bana yanî yanî xelaskirin û rizgarira Kobanê bêguman Bi xwîna gelê Kurd, bi rizgariya pêşmergê Kurd û çekvdarê Kurdî ê dilxwazê netewa Kurd bi hev re karîbûn destaneke biratiyê dar bixin û yekrêziya û xwîna gelê Kurd li Kurdistana Başûr û li Kurdistana Sûriyeyê bû yek wek helwest û piştevaniya Kurdistana Bakur. Evana destaneke dîrokî ye ji bo gelê Kurd. Evana wek min got xewna sedsala gelê Kurd ku kulê Kurd bibe yek û bi hewara hev ve bê. Lê ev ana bi rastî jî weke dîrok gereke Kurd daîmen serfiraz û serbilind bin. Bêguman jî yanî ew refê pêşmerge dema ku bi ala Kurdî derbas dibû nikarîbû bi hezaran nîvê rê de karîbin bigihine Kobanî, çewr û dereng ket. Bi rastî jî ewana diyar kir ku Kurdistana Bakur hestê netewî, helwesta netewî xurt e û geş e dema ku piştevanî û quwetek jê re bê wê rabê ser piya. Lê mixabin xuyayê ne li dêlxwazê Ne li pkk û Qendîlê li Bakur bû, ne jî dilxwazê wê jî bû ku li Kobanî şirîkatiya rastiyeke Kurdî bê û ne jî dixwest inu ew quwet û hêza Pêşmerge berdewam bê li Kobanî. Baş e, li gorî nerîna te bi çûna Pêşmergeyan ji bo bajarê Kobanê û rizgarkirina bajarê Kobanê li ser asta herêmî û navdewletî heta çi radeyekê deng veda birêz Hemo? Wek min got yanî dengekî xurt veda ku îro bû destanek rizgarna û heta navê Kobanî li nav ser zimanê re serokê Amerîka hate bilêvkirin. Li dinyayê û li cîhanê û ragihandinê Kobanî navê wê bihat xuyakirin wek welatekî, wek miletekî, wek bajarekî kurdawî bi navê Kobanî hate belavkirin û ew mêrxasî û canfidayî û cangoriya ji pêşmerge û şervanê Kurd ku karîbûn weke destanekê biterxênin li hemberî DAIŞ'ê. Bi rastî jî ewana bi rastî ewana gelekî miletê cîhanê û taybet miletê xwediyê qerara dewlî bi çavekî bi rûmet û mezin li gelê Kurd û bi qehremaniya pêşmergê Kurdistanê mezin. Baş e, bêguman bi standina vê biryarê ji aliyê Serok Mesûd Barzanî bêguman Nameyek gihand welatên herêmî û welatên cîhanê. Bi nerîna te nameya serok ji şandina hêzên pêşmerge bo Kobanê ji welatên herêmî re û yên cîhanî re çi bû? Çi name gihand wan? Helbet got inu Kurd nama wê ji gelek aliya bû. Yani inu dijminê Kurda nikarin vêkêjin Kurd tune bikin. Kurd ro bi ro rola wa dibê gelê çara di hundirê Rojhilata Navîn bê maf e divê bigê mafê xwe. Ew kesên dixwestin tifaqatê salê notî û piştre bi hev re kirin ewana ew tifaqat û rêkeftinên dewletên dagirkerê Kurdistanê têk ve çûn. Ji ber ku nedixwestin ew Herêma Kurdistanê xurt bibe û bê anî. Ji ber ku hêlîneke geşbûn parçekî ji Kurdistanê rizgar bibe bê avakirin tesîr û bandorên parçeyê dî jî dikin. Ew her kes dizane, Kurd jî dizane û dijminê Kurdan jî dizane. Lê mixabin ew yekrêzî û ew ba ew xurtbûna yekrêziyê pêkanîna wê bi awakî ferehtir wek min got yanî planên mezin dervî xetê û dervî perdê bi taybet li şikeftê Qendîlê nehişt ew yekrêzî xurt bibe û îro jî bi çûna wê destanê ku Kurd bêhtir xurt bibe îro jî êrîş û. Û nakokiyan li hemberî Kurdistanê û li Herêma Kurdistanê şer dikin wek ku ragihandina we li ser Kurdistanê û şerê Kurdistanê û şerê Herêma Kurdistanê, şerê Serok Mesûd Berzanî û Partî Demokrasî, şerê dij dewletên Tirka û dewletên Îranê û rejîma Beşar El Esed nakin. Bi rastî ewana siyasetekê dixwazin Kurda tehf din ku Kurd bi yekrêziya xwe bi awakî niştimanî û netewî nefikirin, ji ber vê yekê bi nakokiya mijûl bin, ew siyaset ro ro nav Kurdan dimeşênin, lê ew destana ha ne sloganê we û ne jî planê we karibin wê sloga wê destana ku îro xwîna gelê Kurd li Kobanî bû yek rêzî, ewana ti carî gelê Kurd wê dûrî hev nekeve û wê bi hewara hev bê û heta ku Herêma Kurdistanê û diplomasiya Serok Mesûd Barzanî wê gelê Kurd Her çar parçeyê Kurdistanê bi hestê xwe yê netewî yek bê. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji Almanya bi awayekî rasterast li gel me bû zor spas li ser axaftinên te.